40 lê behs dike. آخر مالا باوێ کەتێ سبێ سبە ناوێ سبە لاوە سبە ناوێ مخبەردا بۆ حافێ ڕەجەبێ ثم ميدان قيري بوزي حزن مني من تباني سوت لو دنگي سوسمي مالاني سوغان جاري مالا قطو مساومة سر شنگال نايتقرن يعني لازم حد يعني حدك بداين جبي ماديرة وخصوصا يعني ام السروق بخو مطالبات كن انه ما برابي الخلق شنگال بنيري بجاوكي دليان شنگال بنقا بارتيا وشنقال هم كردة ونها كيرتي وقتي هون هاتينا شنقال وديتن علمي بشارعافا وعلمي بسرمالافا وأف علم دليل انه ام كردة. خەڵکێ شنگال هەر ڕۆژە بەریدا و هەتا ڕۆژە ئیرۆ نە چاوێوی دراوێ قەرەبووکردنێ بتنێ بوو بەڵکو چاوێوی لە ڕێفراندۆمێ بوو هەتا بریارە خۆ بدا هەتا ئازادانە بریارە خۆ بدا ئایا دوێ بسەر عێراقەکە مرکز یان عێراقا فیدرال ببێ یان بسەر ئیدارەتە ئەقلیم یانە هەرێمە کوردستانی ببێ. هەلبەت خەڵکش ڕۆژە بەریدەل بەروێ ڕۆژێ بوو کو بریارە چارەنویسێ خۆ بدە. لۆمە خەڵکەکی بلەزە کو ئەv بریار بێتە جێبجێکردنیان ڕێفراندۆم بێتە ئەنجامدان. بێجاکە ڕێفراندۆم حکوومەتێ بلەز نهات ئەنجامدان هەلبەت وێ بریارەکە دی هەبێ ئەوشی بریارە گەلێ کوردستانی. کەساتیا بابا چاویش کو هێمایەکی ئاینیە ناف ئاینی ئێزدیاندا. ما گرنگی زانی وەکو پرۆگرامێ سەما راپۆرتێک تایبەت لە دۆر کەسایەتیا بابا چاویش و کارێویت ناف پەرستگا لالشدا ئامادەکەین. گەلمەدا بن. بابا چاویش هێمایەکی ئاینیەت ناف ئێزدیاندا و تەمامی ژیانە خۆ di خزمەتا پەرستگا لالش دکرد. ئەو کەسی خۆ هەلبژێرت بۆ وی کاری گەرەکە خوددان ڕەوشتێک پاقش بوت و ژیانە خۆت خزمەتە دینیدا بکەتن بێی بەرامبەر ژبلی مەرەمە خودێ ناسیە و ڤین و درۆڤانیە بۆ ئێزدیا و ئێزدی ناسیە. لەوەر کەسی خۆ بکەتە شکەستی بۆ دینی گەرەکەل دەستپێکی قەستا پەرستگا لالش بکەتن و ژە ئالیە جەباتا ڕۆحانی بە بێتە قبول کردن. زمان بەرێ هەتا ئیرۆ ڕۆژ بابێ چاویش خزمەتکارێ لالشێ ئەب گەلک ناواژی تێتە ئەواژی تێتە گوتن وەکو چاوە چاول ئیش چاوە وەکو سەرۆکێ خزمەتچی ئەب گەلک ناوێریژی تێتە گوتن بابێ چاویش. بابێ چاویژی ئەتمینەتت لالشێدا ڕۆژە هاتی و هەتا مرنێژی حیاتا خۆ هەموویت بۆرینەتت لالشێدا. تارکە اش زەواجێ اش گەلک لەفزەتێ دنیای خۆ دوور کرد ئەتلالشێدا ئەتمینەت خزمەتا خەلکێ بێتە لالشێ. دناو بیر و باوەڕی نێزدیاندا کۆنابدن جهێ بابە چاویش ڤەلا بمیتن دناوا پەرستگەها پیرۆزا لالشدا. لەوەژی پیشی مرناوان چرا لەجەم گۆرێنوان تێنا هەلکردن ji ber karê pîroz. هەروسا بابە چاویش پشکداریەکە کارا هەیە دگێرانە پرانیا ڕێوڕسمێن پەرستگەها لالشدا تێنە گێران تایبەت ڕێوڕسما سەمایێ و ڕۆژانە ئەرکێن خوێن دی وەکو قەول و بەیت و دوعایەت پەرستگەها پیرۆزا لالشدا ئەنجام دەدات. گوندێک کەندالی نێزیکی ئێسڤنێ ئەز وێ دەرخودێ دایمە ساڵە 72. پاشی. Em hatine micemea me hatê gundê me hemû kirine miceme. Em çûyne medresê. Medrese me kir heta sefa şeşê. Paşê em çûyne eskeriyê. Navê me bû eskeriyat em birîne eskeriyê. Sê sala min eskerî jî wa kirî. Piştî me eskerî teqrîben xilasbûnê li ber xilasbûnê teqrîben ez bo şer ez hatim ma rûniştim û heval û holdaşêk me çend kesek Em lêk rûniştîn û wekû eşqa dîn kefte dilê min de û rastî jî mamê deyka min berî niho ew jî babê çawîş bû li Lalişê. Dihate bîra min yanî min digot belkî rojekê Ez jî biçim Lalişê xizmetê bikim. Kewte hizira min de. Ma xwe fêrî qewl û qesîdê Şîxadî kir. Tiştê here balkêş di jiyana Baba Çawîş de ew e ku xwe ji hemû xweşî û lezeta dinyayê bi taybet nabit peywendiya jin înanê Kefta çarçovê jiyana wî de. Ji ber hindî jî êzdî bi çavek mezin û pîroz berê xwe dina her kesê vî rolî rabikin. Rojekê qewal Tawis hate gundî. Hingî Feqîr Hecî il gel qewala bû, ez çûme dîwana Feqîr Hecî. Feqîr Hecî jî il wextê pîr Çerrûd bû ew mamê deyka me bû. Çawîşê ne ê berî min ê berî ê dî yanî ê sê. Ewî dîtibû li gel jiya bû. Min gotê ku belê ev e rêka bav û bapîrê te we ev şola wa kirî û tiştekî ciwan e û lali jî yê hewce ye. Ye hewceyî xizmetkariyê ye. Ez rabûm hatime malê û ew denge teqrîben bi nav gundî keft. Û xelkekê zanî ez dê qesta Lalişê kema. Hevalek min hebû ew jî Pîr Seîd melgelêk elmi dipirsî. Ew pê hisiya ez dê êma Lalişê ye. Ewî jî gote min ê hevalek bo tê çêbûyî bo Lalişê. Got ya Xwedê heçiya bi xêr kî ye? Got ez im. Rastî gelek keyfa min hat wekû bi te heval bo mirovî keyfa min bitir hat. Min got em hema dê li gelek bîn wekû sebra me jî dê pêk êt. Em hatîn serê çilê havînê bû. Em hatîne Êsivnê mala Babê Şêx. Çengû li serê çilê havîn û zivistana Babê Şêx tê te Lalişê. Em rabûn hatîne mala Babê Şêx, me got em ji dîne Lalişê. Got baş e. Em hatîn gel, em hatîne hêre me rojî girtin ê di serê çilê havînê û me got babo em dixwazîn em bêyne Lalişê bîne xizmetkar li vê malê xizmeta Lalişê bikeyn. Got çûnîne û Laliş jî wa hewceyê xizmetkariyê bû û Laliş jî her hewce ye. Em paşî çûyne mala wan ji Lalişê em çûyn. Got em dê çîne nik Mîrê Şêxa Tehsîn Beg. Em dê çîn bêjînê. Em çûyna mala Mîrê Şêxa. Me gotê em dixwazîn bên bîne xizmetkarê Tilalişê û em Tilalişê de bimînîn. Got Mîrê Şêxa got Laliş ya xweş a û her kesekî xizmeta Lalişê bike, xizmeta dînê xwe bike tu bi rastî dê gehta ciyê bilind, dereceyê bilind ê Mîrê Şêxa gote me, Her kesekî xizmeta Lalişê biket, em hemû dê keyfa me êt û dê keyfa miletekî jî pê êt û rastiyê xizmeta xwe bete serî. Laliş jî got, Ya xweş e. Cihê merîfetê ye, cihê ebadetê ye, cihê qencî ye, cihê çakî ye, cihê xelkekî tê telalişê vêt merîfetekê bi wan xerc kin. Û lali jî wekû xweşî û nexweşî jî gotine me. Rastî mîrî hemû jî gote me. Got ez dê moheletê deme we heta çi rojî dî bi xwe fikir kin. Heke aqilê we birî hûn dikarin bên xizmeta Lalişê bikin û heke aqilê we jî nebirî hûn jî herê li mala xwe çi tê danîne. Rastî me bawer nedikir çi rojê me dê çawa derbas bit heta bi te îda çilê havînê. Bo îda çilê havînê Ez û Pîr Seîd dîsa hatîn. Em hatîne Lalişê. Me got em hazir în, em xizmeta Lalişê bikin. We çawa bivêt em hazir în. Me qebûl kirî ser xwe. Mîrî gote me hema kerem ke rûnê û babê şêx got pîrozî bi ciyê we û hella hella bi lalişê bin, bi xelkê bê te lalişê bi rêz û îhtiram û merîfet bin gel xelkê. Rastî wextê malê zanî ez dê êma lalişê, dilê bavê min û malê jî gelek bi xem bû. Wextê bê te lalişê ez zanin yanî ew xilas e ji malê. Roja ez hatîma lalişê teqrîben heta sê roja jî mala me hemû digihîn û xwarin jî gelek kêm xwarin ji ber ez ku kiçkokê ê birêd xwe bûm çar birayê min meztir bûn ji min ez kiçkokê wan bûm. Hemû jî kevtina xema min û aciz bûn ku ez ji nav wan derkeftim. Lê min gota bavê xwe Xudanê me neh dayne şîxadê êk bi xwe li girtiye, hema tu jî te pênc kurê te hîn bila êk bo şîxadî bit û çar bo te bin jî. Rabe.